Zebûra 48. Stran. Zebûra malbeta Qorax. Xudan mezin e, hêjayî gelek pesna ye. Bajarê Xwedê me de, li ser çiyayê xwe yê pîroz, bilindaya bedev, şabûna temamiya erdê, çiyayê Siyonê, tapê Safonê, bajarê padişê mezin, qesrê di wê de Xwedê kifş e, ew çawa kela xuya dike. Vaye padişa ewan civiyan, hemû hev re hatin ser şêr, gava dîtin ecêmayî bûn, tevî hev bûn, paş de revîn. Ricafê li wir ew girtin, mîna sanciyê jina ku dikeve ber zarê û çawa bayê Rojhilatê gemiyê Tarşîşê hûrxaşî dike. Me çawa bihîstibû, usa jî me dît, bajarê Xwedanê ordiya da, bajarê Xwedêyê me da, kîjanî Xwedê qedîm dike heta hetayê. Ya Xwedê, paristgeha te da, em ser hiba te ye bêhember difikirin. Çawa navê te, ya Xwedê, usa jî pesnê te heta serê dinê, destê te yê rastê heqê ve xinê. Bira şa be çiyayê Siyonê û eşq bin bajarê di Cihûda pê qerarê te. Dora Siyonê bizvirin û dora wê hûn bigirin. Bilinciyê di wê bijmirin, mêla we sersûrê di wê be. Dîna xwe bidine qesrê di wê, ku nisilê di mayîn re hûn salix kin. Çimkî ev Xwedê ye, Xwedêyê me yê heta hetayê ye. Ew ê rêberê me be.